میسالا هری خوشک رسول اکرمه ری و ریبازا مؤمن حیاتا پیغمبره او قاصد رب عرض و آسیمانه او رحمت جبو عالمانه او خاتم پیغمبرانه ده هر دمیده او ریبر و ریزانه سیرا نبی ودبه جزیره عربستان پیغمبر خدا بزارکی شیرین بودده ناسکرین او ناسکرین دبه حسکرین سیرا نبی ریا و رونید که وج پیغمبر و حیاتاوی خبردار که سیرا نبی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تماشاوان عزيز جو صحبت آخوی سیرا نبی ایرو انشاءالله امی بحثا دعوتا و شرطی یعنی هر سه سال نبوتی اولی گو دعو دوزا اسلامی بدزی تدهات بو کرن امی بکن بله تماشاوان عزیز به طیبتی دو خصوصیت حیام مکی تیپیک هیه یک جوانا دعوام مکی حیام مکی رسول خدا صلی الله علیه و سلمی گو 13 سال و 5 ماه و 13 روزا بردوام کریه دوه هیامده تبلیغ و دعوت رسول خدای ببال اهل کفر و شرکه و لمقابل وینا اهل کفر و شرکه گو نیارتیا به پیغمبر اسلام و اصحاب ویرا کرنه یان دویم اهل کفر و شرکه ده درجیا هیاما مکه ده zulüm و زوری و eziyet و işkence gol ehli iman کرنه راستی ev her du hususiyeti tipiki heyama Mekke her demi lipeş çava hatiye girten Resul-i Huda sallallahu aleyhi ve sellem pişti go bir risaleti müşerref bu daket nava gale xwe û da û doza İslamê ji wan re tebliğ kir. Rastî pênc xusûsiyetê heyama Mekkê hene, pênc merhelê heyama Mekkê hene. Merhala yekem piştî hatina wehyê ji sala nubûwetê yekem dest pê dike, heta sala nubûwetê sêyem berdewam dike. Dîrokvan ji vê heyamê re dibêjin heyama tebliğa ve şirti, heyama tebliğa bidizi. Dve heyamede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem dav u dozayı İslam'e bidizi tebliğ kiriye, hem jî hunin u civina nabeyna ashabê xwe bidizi bikar aniye. Heyama duyem ew heyama gopiştî heyama ve şirti dest pê dike bi daweta meriva dest pê dike. Heyama sêyem daweta tevê xelqê Mekkê bi bal İslamê vehatiyê kirin. Heyama çarem di sala nubûwetê pêncemîn de nexasim dest pê kiriye, hema heta hicreta Medînê berdewam kiriye. Di vê heyamê de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daw û dozayı İslamê ji dervî Mekkê ji xelqê dervî Mekkê re tebliğ kiriye, insanê derdora Mekkê heta ji Cezîre Arabistanê ji bajarê cuda insanê gob armanca hecê dihatine Mekkê Resulê Xuda daw û doza İslamê ji wan re tebliğ kiriye. Heyama pêncem jî heyama di mûsima hecê de got Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji bo wî bihêwirînin, ji bo wî bihewînin doz li xelqê Mekkê kiriye, doza îmanê pişt re doza himayê li xelqê Mekkê kiriye. Ajivan merhalê heyama Mekkê inşaallah
di sohbeta xwe îro de em ê behsa heya merhala yekem yanî em ê behsa daweta bi dizî bikin. Belê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem destpêka wehyê 3 salê ewil daw û doza İslamê di nava bajarê Mekê de bi dizî dikir. Rastî ji bo dawakê ji bo dawetvanekî helbet heyamê veşirtî lazim divêt. Ji vê hêlê cî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem divan her 3 salê ewil de got daw û doza İslamê bi dizî kiriye, rastî dîgel müddetekî hindik gavnî pir qewî gavnî sağlam avêtiye. Di demek gindê mesafak herî dirêj qeta kiriye. Nexwasim însanê got divê heyama teblîğa veşirtî de îman bi Xweda û Resulê wê anîne di pêş de ji bo dawa İslamê ji bo dewleta İslamê wê bibana esasekî herî qewî. Divan sala de nexwasim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji berêv de însan neneqandine. Însanê goberê muhibê wî bû, dostê wî bû, ji wan hez dikir, têkiliyê wî bi wan re hebû. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çûye ba wan İslam ji wan re gotiye û daweta wan bi bal îmanê vekiriye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nexwasim dawa xwe ji însanê xenc re beyan kiriye. Çünkü de heyama veşirtî de divan her 3 salê heyama veşirtî de rastî jî divê got Resulê Xweda û êgo îman pê anîbûn pir bi dîqat teblîğa vê dawê bikirana. Divê heyama veşirtî de müşrikê Mekê her çiqas bi daw û doza İslamê serwext bûne jî guh nedanê, qîmet nedanê, ciddî nedîtine ev daw û doza Pêxember aleyhissalatu vesselam. Heta rojekê mêvanekî Hezretî Abbas mamê Pêxember aleyhisselam apê Pêxemberê mêvanekî wî diçe êvarê Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem jî diçe mala apê xwe. Ev mêvanê apê wî dibe ey Abbas li gorî gome bihîstiyê di bajarê we de mirovek rabûyê doza pêxembertiyê dike. Dixwaze tevê îlaha tevê Rabba bike rebekî bi tenê. Fakat Hazretî Abbas ji vî mêvanê xwe re dibêje ey filan kes te şaş bihîstiyê êgo tu behsa wan dike di Mekê de ji bil 3 kesa tu kes tunin. Ev jî yek jê valbame rûniştî birazê min Muhammedê yên dudiya kurê birazê min e yani lawê Hazretî Alî kurê Ebu Talibê ê siya jî pîreka biraziyê min Xatîceyî. Ji bil van îsana kesek vê dozê di Mekê nake. Ev jî di derêdan got bi rastî jî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem divan her 3 salê nubûwetê ewil divê merhala veşirtî de dawa xwe pir bi zanabûn teblîğ dikir. Însanê got hêvî û umîdê îmanê bîne Resulê Xweda diçû ba wan û dawa xwe ji wan re digot. Rastî temaşevanên ezîz ev însanê got van sala de îman bi Xweda û Resulî wî anîne mînak hewariyê İsayê kurê Meryem ji bo pêşketina dawa İslamê ji bo pirbûna Müslümana xebatinî girîng kirine. Nexwasim Hazretî Ebu Bekir radiyallahu anhu bi xizmet û xebatê xwe di dirêjiya heyama Mekê de xebatinî herî girîng kirine. Hazretî Ebu Bekir bi xizmet û xebatê xwe însanê mînak Hazretî Osmanê kurê Affan, Zübeyrê kurê Awam, Abdurrahmanê kurê Awf, Sadê kurê Ebî Waqas, Talhayê kurê Ubeydullah, Osmanê kurê Mazûn û gelek eshabê mînak vana bûye sebebê got daxilî vî dînê nû bibin. Ev însanê got menavê wan jimartin di pêşerojê de ji bo daw û doza İslamê rastî jî gelekî xizmetnî girîng kirine. Ji xwe pirê vana hê
بساغی مزگینیا جنت جوان راحتیه ده تاریخ ده ده کتابات درباسته به عشره مبشره او 10 اصحابه گو بساغی مزگینیا جنت جوان راحت بو و او اصحابه ده درجیا هیاما مکه ده ده درجیا هیاما مدینه ده چی ایشو کار دولت اسلامی چه بویی او ایشو کار بکار آنینه جبهه بازدان جبهه هر دم یا به قمانداری یا به اسکرتی تبی درجیا عمر خواه ده خدمت و خباتا اسلام ده خدمت و خباتا ریا اسلام ده درباس کرنه ده پیش ده امی ببینن گو او شورا خلیفه هل دبجارتن دیسا جوان اصحابا بکاراتی قیمت وان اصحابا براستی ده حدیثک رسول خدا صلی الله علیه و سلم ده امناس دکن روچه که جی اصحاب پیغمبر علیه السلام ده نابینا عبدالرحمن کره عوف و خالد کره ولید ده گنگشی یعنی tartışma derdi. Hazreti Halid diçe ba Resul-i Xda şikayeta Abdurrahman Kure Avf dike ev bu yer deheyama Medine'de bu karahatiye. Resul-i Xda sallallahu aleyhi ve sellem nahi li Halid Kure Velid iştegaliya xwe biqedîne. Jera dibêjî ey Halid bela xwe ji eshabê min veke. Wallahi biqasî çiyayê Uhud heger zêrê te hebe û tu tevî diriya Xweda de fidye bidî înfaq bike tu bela bike jî tu dîsa nagihêje derencavan eshabê me. Abdurrahmanê Kurê Awf eshabak ji wan eshabê got di destpêka dawê de îman bi Xweda û Resulê wî anîbû. Rastî ji bo pêşketina vê dawa pîroz helbet Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem lazım bu dava xwe bi dizî bikira. Helbet ev dawa lazım e civakek, komelek, toplumek bikarbanya da got pêşerojit dema xwe alan bikirana di garîbana bi müşrikê Mekkê re bi şirkawan re di garîbana muqawemet bikirana berxwedanek bi serkeftin di garî baldarxistana. Ji vê hêlê jî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dema ev tebliğ bikar aniyî wî û eshabê xwe di nabeyna insana de tu fark nexistî nabeyna insana. Ev dawa qedir bilind, ev dawa pîroz çawa ji hêlekê ji eşrafê Mekkê re dibir, ji hêladê de ji kole û feqîr û bindestê Mekkê re dibir. Ji hêladin de ji tabaqa insanê Mekkeyî navend re dibir. Ev dava pîroz hem ji zilama hem ji pîreka re ev dawa tebliğ dikir. Hem ji xweyî eşîrar hem ji bêkes û bindest û mezlûm û mustezafar Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem ev dawa pîroz tebliğ dikir. Temaşevanên ezîz di van sê salê merhala dawa İslamê yekemî got dawa di vê merhalê de bi dizî hatî tebliğ kirin li gorî lêkolîna me 106 silam û 28 pîrek bi tevatî 135 kesa îman bi Xweda û Resulê wî anîne. Belê weşaş nebihîst di van sê salê merhala yekem de 106 silam û 28 pîrek bi tevatî 135 kesa îman bi Xweda û Resulê wî anîne. Di nav van kesa de 25 qebîle malbat û eşîr hebûn. Me di sohbetê xwe yî derbasbûyî de anî ziman me got di Mekkê de 10 qebîlê Qureyşiya, 10 malbatê Qureyşiya hebû. Ev jî di dirêdan got da û doza İslamê di vê merhala yekem de derketî ji derva Qureyşiya jî. Mirov nî ne Qureyşî jî İman bi Xweda û Resulê wî anîne. 25 qebîle însanê 25 qebîlê Mekkê îman bi Xweda û Resulê wî anîne. Çünkü di Mekkê de ji bil Qureyşiya hinek pêgirtê Qureyşiya jî hebûn. Hinek malbatnî biçûkî gonavê wan hatibû ji bîrkirin jî hebû. Em dîsa di nav van însana de
çağa meze dikin, çağa em navê van insana hinekî tev didin, birastî tablok muazzam derdikeve muqabil me. Tablok go hişê meriv disekinîne derdikeve muqabil meriv. Çima? Çünkü dema ev dava alam bu ew müşrikê bi şev û roj neyartiya Xweda û Resulê wî dikirin, em dibînin ya kurêvan müşrika, ya zariyê wan, ya birayê wan, ya biraziyê wan, ya xwarziyê wan îman bi Xweda û Resulî wî anîne. Em dibînin însanê van eşraf û serokê müşrikayî giregir, însanê pir nêzî wan di nav cemaata Pêxemberê İslamê de em dibînin. Mesela ji zariyê Abdüşems Utbeyê kurê Rebî'a di dirêjiya heyama Mekê de gelek neyartiya Pêxember kirî, em dibînin kurê wî Huzeyfe îman bi Xweda û Resulî wî anîye. Huzeyfe bin Utbe bin Rebî'a di van her sê salê veşirtî de îman bi Xweda û Resulî wî anîye. Halbukî ev Huzeyfe lawê giregirekî Mekê, lawê eşrafekî ji müşrikê Mekê bû. û Huzeyfe di pêşa rojê di herba Bedrê de wê ew bavê xwe yî müşrik bikuşta. Belê di nav dîsa ji malbata Abdüşems Suheylê kurê Amr, kurê wî Sehm keça wî Sehme Ummu Gülsüm îmanê bi Xweda û Resulî wî tîne. Ji malbata Benî Ümmeye keça Ebu Süfyan, Ummu Habibe îmanê bi Xweda û Resulî wî tîne. Halbukî Ebu Süfyan serleşkerê Mekê yani genel kurmay başkanê Mekê bû. Em dibînin di destpêka dawê de di her sê salê nubûwetê ewil de keça Ebu Süfyan, Ummu Habibe îmanê bi Xweda û Resulî wî tîne. Dîsa ji malbata Benî Ümmeye Ebu Uhayha ew jî serokekî malbata Benî Ümmeyeyê em dibînin kurê wî Xalid bin Saîd îmanê bi Xweda û Resulî wî tîne. Ji qebîla Benî Adî kurê Xetab Zeyd bin Xetab îmanê yani birayê Hezretî Ömer Zeyd bin Xetab îmanê bi Xweda û Resulî wî tîne. Ji mala Haşimiya yani ji malbata Pêxemberê İslamê du kurê Ebu Talib Cafer û Alî dîsa keça Abdülmutellibî got di nava Qureyşiya de. Abdülmutellib mirovekî qedir bilind bû, mirovekî seglaw bû, em dinarin keça wî erwa keça Abdülmutellib îmanê bi Xweda û Resulî wî tîne. Dîsa ji Mexzûmiya birayê Ebu Cehil Hîşam bin As îmanê bi Xweda û Resulî wî tîne. Welîd bin Mughîre serwerzîrê Mekê bû yani başbakanê Mekê bû Welîd bin Mughîre. Em dibînin kurê wî Welîd bin Welîd îman bi Xweda û Resulî wî anî. Ji malbata Abdudar dîsa kurê Nadir bin Harîs Fîras heyî, Fîras îmanê bi Xweda û Resulî wî tîne. Dîsa ji malbata Abdudar kurê Ümey Mus'ab îmanê bi Xweda û Resulî wî tîne. Belê ev müşrikê Mekê giregirê müşrikê Mekeyî goberiya her kesî neyartiya Xweda û Resulî wî dikirin, em dibînin di destpêka dawa İslamê de ya zarê wan, ya birayê wan, ya xwehê wan, ya jî birazê û xwarziyê wan îman bi Xweda û Resulî wî anîne. İman anîne heta di pêş de di pêşa rojê de bi bavê xwe re geleka mücadele kirî. Geleka ji vana nexwestî bi navê bavê xwe bêne navdang, nexwestî bi navê bavê xwe bên gazî kirin. Mesela Ummu Habibe di pêş de wê bibe diya mümina yani bibe ji pîrekê Resulê Xweda gotiyê müminan e di heyama Mekê de ji bo sulha Hudeybiye dema xera dibe ji bo sulhê jinû li hev rast bike diçe Medînê diçe mala keça xwe. Ebu Süfyan diçe oda keça xwe li erdê mînberek heyê dixwaze li ser vê mînberê ser vê doşek rûnê. Fakat keça wî Ummu Habibe doşekê bihêz ji bin wî dikişîne. Ebu Süfyan di dilê xwe de dibêje qey keça min vêna li layıqî min nedî. Dibe keça min çima te doşek ji bin me kişand? Ummu Habibe dibêje bavo. Ev doşek
doşeka Resul-i Xudayê. Resul-i Xuda li ser vê doşekê rûdinê. Tu insanekî müşrikî, müşrik jî necîsin, pîsin. Yekî mirovekî weke te li ser vê doşekê nemunasib rûnê. Ebu Süfyan rastî jî pir heyret dimîne. Belê temaşevanên azîz, ev ne çîrokin, rastî jî tarîxa İslamê ti jî ji van numûnanê. Tarîxa İslamê bi van numûna hatine xemlandin. Temaşevanên azîz, ev jî di derê got ji her dawetvanî rê heyamek bi dizî lazim divêt. Ev nayê mana got dawetvanê İslamê jî wê teblîğa dînê xwe bi dizî bikin. Dewra teblîğa bi dizî îro li tevê herêmê Müslümana, li tevê dünyayê dewra teblîğa bi dizî qediya ye. Fakat demên hûnîn û civînê bi dizî li her hêlê dünyayê ji bo gelê Müslüman berdewam dike wê heta roja qîyametê jî berdewam bike. Şuxa Pêxemberê İslamê di dirêjiya heyama Mekkê de heta di heyama Medînê de jî tu dema belê tu dema hûnîn û civîna civaka xwe, hûnîn û civîna cemaeta xwe heşkere nekiriye Pêxemberê İslamê. Her dem di heyama Mekkê de teblîğ piştî 3 sala heşkere hatî kirin. Fakat hûnîn û civîn her demê bi dizî hatî berdewam kirin. Ev jî di derê dan got Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dîgel Xwedayê Teala pîbar û alîkarî wî bû. Dîgel peymana serkeftinê dabû wî û eshabî wî îşê xwe, karê xwe bi tedbîr dikirin. Ev ya jî bi rastî ji bona me Müslümana numûneyê mîsalê xweş mîsalê. Ji vê hêlê de me got dawetvanê İslamê heyama teblîğa bi dizî ji wan qediya ye. Fakat ev heye dibe gelek birayê me yî Müslüman îro di gelek cihadê dixebitin. Ji bo goneyên naskirin heta demekê ji bo vê dawa pîroz, vê dawa qedir bilin, ji hevalê xwe re bibin, hevalê xwe bi vê dawê serwext bikin, heta demekê karin baweriyê xwe di hundir wî îşê gotê dişuxulin veşirtî bigirin. Fakat ev jî bi raya serokê dawê wê bê hilbijartin. Yani serokê dawê vê wesîfê wê bide dawetvanê İslamê. Li kî der dawetvan wê xwe veşêrin, li kî der wê xwe heşkere bikin, serokê dawê wê vê hilbijartinê bikin. Temaşevanên azîz, di destpêkê de me got Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem û eshabê xwe yî fedakar di hundir 3 sala de civakek herî bi rewş, herî bi qîmet bikar anî. Nexasim di nava wan de însanê mînak Hezretî Ebûbekir xizmetê wî di heya merhala yekem duan 3 salê ewil de bi rastî dîrokvanê İslamê bi herfê zêr li tarîxê qeydkirine. Bi rastî ev tiştekî dînî bala me. Nexasim di vî warî de ayetek Kur'ana pîroz dînî bala me. Xweda Azze ve Celle di sûretê saf ayeta 14 de Bismillahirrahmanirrahim dibêjî ya eyyuhellezîne âmenû kûnû ensârallâhi kema qâle İsa ibnû Meryem lil havariyîne men ensârî ilallah qâlel havariyûne nahnu ensarullah. Belê Xweda Azze ve Celle di mana vê ayeta kerîme de ji me teva re dibêje dibê gelî ehlê îmanê bibin alîkarên dînê Xweda weke İsayê kurê Meryem ji hevalê xwe re got ji bo ragihandina dînê Xweda kî wê bibe alîkarê min. Hewariya gotin em min alîkarê dînê te. Piştî 1430 salî dawetvanê İslamê di televizyona çarî de li herêma xwe û li hemî herêmê dunyayê dikin qêrîn, gazî dikin, bang dikin, dibêjin ya Rabbî em jî weke
حواری عیسی کوری مریمی گوگوتن امن آلیکار دین خدا ام جی دبیجن امن آلیکار دین خدا جوه هلیده اف خدمت گود هیاما مرحله یکم ده دعوتوان ایسامی بکار آنی بو ام گل مسلمان جی براستی دوی گو ریاوان بشوپینن و دوی گو ام و آیتا خدا دو قرآن پیروز ده درجی جینا خود زنده بگرن بجام بگرن ببن نفرک ببن لشکرک جوی دعوا پیروز جوی دعوا قدر بلند را بله تماشاوان عزیز صحبتاما لبر قدیا حتانی هفگیشتنا صحبت اکیدن امانتی خدا بن خوشی دبمینن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته میسالا هری خوشک رسول اکرمه ری و ریبازا مؤمن حیاتا پیغمبره او قاصد رب عرض و آسیمانه او رحمت جبو عالمانه او خاتم پیغمبرانه ده هر دمیده او ریبر و ریزانه سیرا نبی ودبه جزیره عربستانه پیغمبر خدا بزارکی شیرین بودده ناسکرن او ناسکرن دبه حسکرن سیرا نبی ریاوه رونید که وج پیغمبر و حیاتاوی خبردارد که سیرا نبی